Belê em katet baş Sara bi rastî li ser mijara êrişên Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê di nava 48 saetên bê de wê gelek tiştên nû biqewimin, gelek serdanên krîtîk jî wê pêk wên bi taybetî jî li ser mijara êrişên Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê. Lê beriya ku ez behsa serdana şandeya payabilintî Emerîkî bikim dixwazim nûçeyeke lezgîn, zanyariyeke dawî ragihînim pabendî bi vê mijarê. Îro vê serê sibê Serokê Partiya Komünîst a Kurdistanê KKP Sînan Çiftürek li mala xwe ya Amedê hate desteserkirin. Mebest wek hincet jî parvekirinên wî yên li ser medyaya civakî yên li dijî operasyona Tirkiyê bûn. Li aliyê din jî do êvarê jî li Enqereya paytexta Tirkiyê jî 14 endamên HDP'ê bi vê hincetê hatin desteserkirin. Her ku diçi em dikarin bêjin ku kesên ku li dijî vê operasyonê derdikevin tên girtin û binçavkirin. Li aliyê din jî wekî ku te jî amaje pê kir Sara, wê îro şandeyeke payebilind ji Amerîkayê bête Tirkiyê, bête Enqereya paytexta Tirkiyê û sibê jî wê dest bi hevdîtinên fermî bikin. Di vê şandeya Amerîkî de kî heye? Cîgirê Serokê Amerîkî Mike Pence heye, her wiha Wezîrê Karên Derve yê Amerîkî Mike Pompeo heye û her wiha Nûnerê taybetî Amerîkî bo Sûrê James Jeffrey û her wiha jî Şêwirmendê Ewlehiya Netewî yê Amerîkî O'Brien jî heye. Yanî çar paye bilindin bilind, çar kesên bilind yên Amerîkî wê ji bo ku Tirkiye di armancên vê serdanê heye, ji bo ku Tirkiye demildest operasyona xwe bide rawestandin û her wiha Agirbestê ragihîne wê bên Tirkiyê, mijareke dinê jî ji bo ku li gel HSD jî dest bi danûstandinan bikin wê ji bo vê mebestê jî wê bêtine Enqerê. Li aliyê din jî lê belê beriya ku ev şandeya Emrîkî bête Enqereyê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan do daxuyaniyeke dabû û gotibû ku bi ti awayî em ê agirbestê ranegihînin. Her wiha cîgirê Serokkomarê Tirkiyê Fuat Oktay jî daxuyaniyeke dabû û gotibû ku li gel terorîstan em bi ti awayî muzakere û diyalogekî jî pêk nayînin. Yanî beriya ku ev şande werin em dikarin bêjin ku niha wisa dixuyaye ku helwesta Tirkiyê gelekî tund e. Lê belê beriya ku şandeya Amerîkî bêje bê gelek sizakirinên nû, gemaroyên nû jî li ser Tirkiyê hatibû sebandin. Heta Senator Graham dibêje ku wê sibê hin gemaroyên nû jî ji bo kongreyê pêşkêş bike. Li aliyê din jî Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu wê îro saet sisiyan de li Parlamena Tirkiyê bi qasî 20 deqeyan axaftineke bike derbarê vê operasyona Tirkiyê de agahî û zanyariyên dawî bide parlamenteran. Li aliyê din jî do Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin bi riya telefonê axivîbûn û Putin Erdogan vexwandibû Moskovê. Li ser vê yekê jî biryar e ku Erdogan di dawiya vê mehê de beriya ku biçe Emrîkayê wê biçe Moskovê jî li gel Putin jî wê danûstandinan pêk bîne. Li aliyê din jî îro Encumena Asayîşa Neteweyên Yekbûyî wê bi taybetî li ser mijara Rojavayê Kurdistanê wê îro civînekê encam bidin. Wek tê zanîn di roja duyem ya êrişên Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê de yanî di dehê vê mehê de Encumena Asayîşa Navdewletî civîneke pêk anîbûn. Bi taybetî jî welatên Ewropayî dixwestin ku li dijî Tirkiyê biryareke derxin, biryara şermezarkirinê û rawestandina operasyonê. Lê belê li ser vetokirina Emrîka û Rûsyayê ev yek pêk nehatibû. Lê belê îro tê çaverêkirin ku careke din bi vetokirina Rûsyayê ev biryar jî dernekeve lê wê çi pêk were ev yek jî hêj ne zelal e. Li aliyê din jî îro Trump wê bi taybetî li ser mijara Rojava gelekî civîneke krîtîk pêk bîne. Rayedar û berpirsên polîtîkaya derve û her wiha ya ewlehiyê ya kongreyê wê bicivîne. Li gorî saeta Tirkiye wê dehê êvarê îro dest pê bike ev civîn. Bi taybetî ji tê çaverêkirin ku li ser gemaroyên li ser Tirkiyê û her wiha wê çawa ev şer bête rawestandin jî em dikarin bêjin ku danûstandin Trump li gel rayedar û berpirsên Amerîkî jî wê pêk bîne. Spas bo zanyariyeke.